Bi însiyatîvekê ji aliyê hin ciwanên Rojavayê Kurdistanê û ji ramana ku zarokên me hêviya pêşerojê ne. Îro li bajarê Mêrsîna Tirkî pêşbirkeke goga piyan a kategoriya zarokan hate vekirin bi navê Pêşbirka Stêrkên Pêşerojê. Pêşbirk ji heşt tîman pêk tê û 100 zarokî li xwe digire. Û mercê sereke ji bona beşdarbûnê divê temenê kesê dixwaze beşdar bibe kêmî 18 salan be û ji penaberê Sûrî û Rojavayê Kurdistanê be. Me dest pê dewrê kir, va dewra me îxtiyar kir şebab em ê gên ji emrê wan ji heyjdan û jêr de be. Em dixwazin me wiha hebê wan derkevin, em kanibin wan derxin bi ew ê nicûmî gin, bi tefkîrê wan nerê ser cixare, nerê ser herbê, nerê ser selehan ronakin. Dixwaziya me ji wan ino di topê de bin, di xwendinê xwe de bin, em vê alîkarî bi wan re bikin. Bi sedema derfetên xwe yên hêsan û sînordar, rêveberiya pêşbirkê gaziya partiyan û rêxistinên ku bi kar û barê penaberan ve mijûl dibin dike ji bo alîkariyê ta ku karekî mezintir û bi bandortir pêşkêş bikin ji zarokan re. Û dixwaziya me ji munezeman, ji partiyan, ji tişkî alîkariya me bikin ku em sirf va fealiyê riyadiyê çêkin, em bi xortan re destek bin. Xewn û hêviyên zarokan her tim ji temenê wan mestir in. Her yek ji va zarokan xewna wan e ku bibin navdar di goga piyan de, wek lîstekvanê navdar Messi û Ronaldo û di tîmên cîhanî de bilîzin. Ferqê ciwana dilîzim e. Em îro hatine vê yekê dewrê dilîzin e. Me dê dewrê çê dikin em hatin xwe îştira bikin sebî em hîn pêş de bikevin. Em vegerine li Kobanê jî ne sebî em wir jî ferqê çêkin misteqbalekî sebî em herin dewletê re bilîzin serkeftin jî ya re be. Cemawerek ji penaberan wekû piştgirî ji vê çalakî re amade bûn û di nav wan de bav û birayên van zarokan û ew jî vê çalakiyê gaveke baş dibînin. Hîro li Mêrsînê dewrek çêbî fikiroka nîye, fikiroka xweş e. Şeva bilîzin, noşîn bilîzin. Ji xencî mezin e, fikiroka jî pir xweş e. Birokî min tîya dilîzê, min fikira ecibin birê xwe kire vê dewrî. Pêş xwe re kir û înşallah gî pêş te werin misteqbelen lebê wan xweş bibe bi nêvî Kobanê tiştekî çêkin riyadî bê ku çi bê. Tê zanîn ku li bajarê Mêrsîna Tirkî derdora 250,000 penaberên Sûrî û Rojavayê Kurdistanê dijîn û gelek çalakî hatine lidarxistin lê ev yekemîn çalakî ye ku ji bona zarokan tê lidarxistin.